Duh gundê Ondadat yê Minbicê ji aliyê çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve bi çekên giran hat topbarankirin. Her tim bi rê û rêbazên cuda êrişî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin, bi taybet gundên Minbicê. Nûçegihanê me ragihandin ku heft sivîl birîndar bûne. Şêniyên herêmê birîndar rakirin nexweşxaneyê. Helbet ev ne cara yekemîn e ku dewleta Tirk êrîşê gundewarê Minbicê û giştî herêmê dike. Dagirkeriya Tirkiyê bi van êrîşan rasterast sivîlan dike hedef. Di çarçoveya parastina rewa de şervanên Meclisa Leşkeriya Minbicê bersiva êrîşan didin. Xelkê Minbicê jî li dijî êrîşan di nava çalakiyan de ne û her peyama bilindkirina têkoşîna li dijî dagirkeriyê didin. Nedikir. Erdogan nedigot wela ez ê 24 saeta xwe ji ji va sîfîla re hazir dikim û hicûma sîfîla dikim. Mazot nema vê zivistanê li cîhanê me îqtîsad xist, li cî heta li mektebê zarê xist. Erdogan çi tiştî hanî ku li dinyayê nabe dike ye. Ji hepsiya re dike ye, ji qetilama dike ye, îsana hicr dike, ji bajarî win derdixîne, miletî çetê dinyayê dike bajarî wî ye. Dinya ji çavê xwe ji me re girtine. Wek jinên Kurd, jinên bajarê min bijî em vî tişî em qebûl nakin û peyama xwe daîmen em ê rê bikin ku em em ê hewl bidin û tekoşînê bidin li hemberî siyaseta a hovane, siyaseta faşîst. Heman wextê artêşa Tirk a dagirker û çetên wê, embarên genim yên gundê Omilkêf yê navçeya Til Temirê jî bi çekên giran topbaran kirin.